Slavă Rus, že tam máš vany hežára, už godárin hežára. A mě hýlo bude chovat ten bažáre kovaný, a mě lesar gundy, když už gundy bažáre kovaný, v hovrám áchovná. Gundy, když už sar báchven, na vě gund táleka. Gundy táleky, le rožavají bažáre kovaný, tka vě dar dory si kilometr. Lu rožaláti, čemě farát, nizky 4 kilometr. Na vě gund táleka. Navê xwe ji ava te elhatiye ji ber ku ava gund aveke te ele ava kibritê ye nevexwarin ji vexwarneran nabe ji bo wî tiştî jî navê gund talek lê kirin ji hêla bakur ve gundê derbasina bi dar gundê ji bil ferejî nêzîkî 3 kilometr jê dûre ji hêla rojhilata gundê birelosê nêzîkî 2 kilometr jê dûre ji hêla başûr ve gundê zerek 1 kilometr jê dûre û gundê Ewêne nêzîkî 2 kilometr jê dûr e. Ji hêla Rojava ve deyişte Duze ta çemê Ferat nêzîkî 4 kilometr. Gundê Talikê yek ji gundên Kevnara. Di hundirgunda girek heye û li hemberî gir gelek îşkeft hene. Ew giran ha sembola agirê Newrozê li ser tê dadan. Lê gir û tev ve îşkeftanan bi hew jî kesên pisporin ku bikolin lêkolîna çiyê bikin kan bi nezanibin berê kî tê de niştî jî bû û tê de rûniştî bûn û dîroka xwe ta kîjan derejê kuraniya dîrokê de darê. Gundê Talikê gundekî avî bûn çandiniya xwe bemû, genim, ce, garis û kunçî bûn. Li hemberî wan darê mişmişê û hêcirê jî hebûn. Lê mixabin niha bembûnê çandin û darê mişmiş û hêcirê jî nema. Çandiya xwe niha ce, genim, nîsk û kemûn wahê pirin. Lê tiştê balkêş dişûnen darê ku hatin qut kirin darê zeytûnî bi coşekî mezin tên çandin û hinek darên fıstıkê tên çandin. Ev jî tiştekî balkêşe û rinde. Di hundir gundê Talikê de dibistaneke heta asta bakalorya heye. Ciwanên zarok û ciwanên 15 gunda tên wê dibistanê. Ev jî tiştekî pir xweş e, yanî senewî yê jiyaret bêjin. Gundê Talikê di 2014 de 6 meha tenê berxweda. Zarokê gund birîvaniyê ji ber gundê xwe vedikirin kirin 6 meha êvarê qebûl nakirin û ranasiyan. Lê mixabin di 15 mehê niha de 2014 de gundê yekem bûn ji gundên Kobaniyê ketibin kontrola çeteyên terorîst. Wa çetana zirareke pir mezin gihanda gund. Çep xerab kirin û wêran kirina malan hew tişnê dîn. Niştê cihê gund dora 1000 kes di hundir gunda dijî. Nêzîkî 400 aile yên malbat piranî wan merê hevdina. Piştî rêzgarkirina bajarê Kobanî û jî yek gundê Talikî nêzîkî nîvî vegeriyan gund lê mixabin piranî wan kal û pîr bûn. Ciwanê xwe yên çûn Kurdistanê venegerîn û hinek çûn Ewropa bûne penaber. Vaye çîroka gundê Talikê bi kurtî mejwara pêşkêş kir. Spas li gudarkirina we û dema we bimne xêr û xweşiyê da. Spas.